سرانên kelepûrî ku gelekî zexmet bûn, em dikarin orkestrayeke cazê bikin ku vî şêwazî bijene. Bi taybetî îro me awazeke arebî û 4 toneke arebî heye. 4 tona arebî bi awayê xwe yê klasîk li ser amûrên xeribî nayêjenî. Divê teknîkeke diyar hebe ku tîm li ser bixebitin da ku em karibin amûrên xeribî bikin ku 4 tona arebî bijenin. Ev wek atoliyekê bû ji bo wan xortên ku bi me re lêdan heta ku em gihîştin vê encamê. Ez bawer dikim ev yekem carek ku tê pêşkêşkirin. Naxwazim bibêjim tenê li cîhana erebî, lê belê li cîhanê. Yekem carek ku ev 4 tona erebî ji aliyê orkestrayeke cazê ve tê jenî. Teknîka amûran, yanî amûr nikarin 4 tona erebî bijenin, ew teknîkeke ku jenînger di jenînê de bêtir pê dixebite ne ku di amûrê de. Min komek muzîkşen hilbijartin ku ev 4 tona erebî dijenî, ji ber ku her muzîkşen nikare vê yekê bike. Ev tişt li cem me li Sûriyê nebû, tenê muzîkşen nîzar û miran hebû ku 4 tona erebî dijenî. Niha hem ji Xwedê re me kariye komeke muzîkşen ava bikin ku dikarin beşdarî vê rêwîgiyê bibin. Ji ber ku tiştekî pir zehmet e. Ev ji bo min şahiyeke taybet e ku ez beşdarî vê êvarê, vê konserta muzîka cazê li Şamê bibûneya Roja Cîhanî ya Cazê dibim ku mirov li seranserê cîhanê muzîka cazê pîroz dikin. Ji 15 salan ve Sûriya beşdarîvan hemû aheng û çalakiyan nedibû û îro ev wek vejîneke nû ya çandî ye û ev yek pir xweş e. Em dibînin, eger tu bibînî çawa mirov bi hev re diaxivin, di gotûbêjan de hemû bi awayekî baş in û ev tiştekî xweş e. Ev encama hevkariyê ye di navbera Dar el Opêra û em gelek spasiya wan dikin û tîma muzîka cazî ya Şamê dibin rêberiya Maîstro Dûlame Şihab de û hemû hunermend û hemû muzîkyanan û bi piştgiriyeke hindik, ne zêde, ji Yekîtiya Ewropayê, ji bo ku rê bêdayîn ev êvara xweş pê lidarxistin.